Bismillahirrahmanirrahim. Bêner têje û qedirgiran em careka dî gehiştine êk li bernameyê wê zîhen dîrokî. Di vê xelekê de em dê rawestîn ser kawdanet cîhana îslamî an alem îslamî wextê ku em bêjine esrê wesît an esrê îslamê. Tabiî wextê me berî vê gavê amaje bi mêrgehêt kurdî kirî ku me gotî bareptinî ji mêrgehêt kurdî ser dex wextê an ser demê eyû ser demê bûyeyê hatine damezrandin û bi xwe çêkirin û wîlatên îslamî hatine tetbîqkirin. Em vê gavê bijîne ev nîzamê konfederalî an konfederalî li nav misilmanan keke tetbîq bit. Berî vê gavê jî Kurda fisê tetbîq kirî ku gelek dibêjin ku Kurda Kurda ew dî nebûn. Kurda tecrüba siyasî nîne an çi nekiriye. Bes heke bi çend waqeê de heqetê de dibînîn ku ava mêrgeha Evet Kurda vet hatine damezrandin evet min amaje pêkîn xelekê boyî da 4-5 mêrgehek bûn. Her yekê zirofet xwe hebûn û hindek ji wan tu şê bêjî nizamê vê gaveke tetbîq kê ser nizamekê federalî bû û hindeka jî tu şê bêjî nizamekê konfederalî bû. Yani mêrgeha dostekiya an ya merwaniya nizamekê tu şê bêjî konfederalî bû heta ewa pare jî çêdikirin yani bi erebî sekt kirin pare hebûn. Ev pare vê gavê li methef hayên methefê Rûsyayê li methefê Bexdayê ku wextê mîrê Merwanî Nasreddewle li Merwanî ku pare sek kirîn çêkirîn. Ev veçekî gelekî mezin e. Vê gavê Kurd Kurda federaliya heyî wexte dibite konfederalî bes neşên pare her pare paret merkezî ne hikûmeta Bexdayê merkezî ne. Tabiî kawdanet alem îslamî wextî xîlafeta Ebasî gele lawaz bibû. Piştî wî mecbûr bû xîlafeta Ebasî îstîncad kir bi Selcuqiya û me hinde ca amaje pê kirî wextê behsî mêrgeha me dikir me gotê Selcuqî miletekê Turk bûn Ğuz bûn qebîleka Ğuz bûn hindek dibêjinê Oğuz bûn fir'ê Turka bûn. Turk fir'ekê we ye tabiî Selcuqî binemaleke tabiî Ğuzan e. Ğuz jî qebîlekên a new'ekê Turkan e dibêjinê Oğuz. Oğuz ev hatin menteqe şaraza bûn Turk jî kat hatin. Turk yanî mewca Turka tu wextî da mewceka nîbû hate nav cîhana îslamî da ku da şnîka bêt yanî cîhana îslamî tet'îm kir Turka. Tabiî heke Turk wextî nehatbane çêdiba va bûyê heye û va Farisa gelek kar tê kirin ser îslamê xwe kirbaye. Wextê ev hatîn tabiî gelek ji van bisirman bûn ser mezhebê Ebû Henîfeyê. Mezhebê Ebû Henîfe li wê mentaqê ew mentaqa ewa temas ya tuxîba li gel mesela mentaqa Bilad Mawera Neher ev erdê piştî Rîbarî mentaqa Sexediya mentaqa Xewarizm û mentaqa Semerqendê em bêjin Asya Navîn ew mezhebê Ebû Henîfe Ne'man îmamê ezamê Ebû Henîfî Ebû Henîfe sala 150 koçî emrê Xwedê kir. Ew mezheb li wê gelekê belav bû. Vêca ev bûn û eqîda eqîda Maturidî jî li wê belav bû. Çimkî Maturidî Ebû Mensûr Maturîdî sala 333 koçî emrê Xwedê kirî vêca ew belav bû. Ev jî hatin wextê Bisilman bû li ser vê Bisilman bûn û zivr hatin. Wextê daxilî cihana Îslamê bûn û xelîfê Ebasî îstîncad pê kirî û hatî Qaim bi emrillah îstîncad pê kirî û Texeril Beg hatî seytara ser Ewza'a kirî sala 447 Bexda û bû hêşkandîn û ew fitnek çêbû fitneka çêbû fitna Besasîrî çêbû yekê Besasîrî ew jî her Turkek bû peywendî bi dewleta Fatimî vekir û divê careka dî yanî Bexda bikete tabiî xîlafeta Fatimî tabiî xîlafeta Fatimî û xîlafeta Ebasî Du xîlafetê jik cuda bûn. Xîlafa Ebbasî xîlafeka sunnî bû, xîlafa Fatimî xîlafeka şîî bû ya Xalî ya Smaîlî bû. Ne ji şîet vê gavê 12 îmamî. Şîet muteterrif bûn, ev teqdîsa Îmam Elî dikin. Xîlafa Ebbasî paytextê wê Bexda bû, xîlafeta dî paytextê wê ewlîka li bajarê Mehdiye bû li Tûnisê, paşî hate Qahîre. Ev herduka hevrekî hebû, cerenî hebû, sîra hebû, şer hebû navbêne herduka de ku her ji we diviya Seytarê ser cîhana îslamî biket, cîhana îslamî xerek kontrol biket bi xwe da bite da şerîetê bi xwe wergirit. Tabî şerîet barabtir ya xîlafa Ebasî bû vêca viya ew ê şerîetê bi xwe wergire û neşin wergirin. Bi îtîbar xîlafa Ebasî çiwa kevintir bû û şerîet pitir ji bisilmana wergirt bû û bisilman wî wextî her û ji vê gavê pitir sunne bû ehl-i sunne wel cemae bûn û mezhebê ehl-i sunne wel cemae Ebasî tertîb kirî û çespandî ser bisilmana yanî ser muteqedê Ser wextê muteqedê Qadir Billahê Ebasî ev muteqed derê xistî û ulemayet Îslamê hemê ser tewqî kirî ku ev bi muteqedê Îslamê ku ev vê gavê em bêjinê usûl e, usûlê ehl-i sunne wel cemae ne. Selcuqî wextê hatîne Bexda, Selcuqî bûne mudafi, bûne bergirit, yanî ewa dîfaê ji kê kir, ji xîlafa Ebasî dikir. Ji ewa diviya nufûzê xwe jî bi quwet bixin, tebîî sultan destê we de bû. Xîlafeta Ebasî bes nav bû. Ji wî wextî gelek mîrgeh û îmare çêbûn di nav bisilmanan. Ne bes yêt Kurda hebûn, yêt Farisa hebûn, yêt Tirka hebûn, yêt Ereba hebûn, yêt Berbera hebûn, gelek hatine çêkirin. Heke em çîne rojavayê alemê Îslamî. Em di sehkenê wî wextî tabiî dewleta Îmara Emewî îmarek hebû li Endulusê. Endulus tabiî tabiî berî vê gavê tabiî xîlafa Îslamî wextê Emewî ye. Heta wextê Ebasiya jî hukm standî sala 132 ê. Yanî tu çi bêjî Endulus ismî ye bi navî tabiî wa bû. Çimkî tabiî ew Endulus bû, Mexrib bû û mesele îmara mesele Tunis bû ev menteqe hemî bûn. Ev e tabiî xîlafa Ebasî bûn. Bes wextê Ebasî Emewî kuştîn û çi hal bo nehêlay yanî gelek şûret xirab kirin gelek yanî me ezîme bo çêt kirin Emewî dikuştin çê dît bo erdekî emir da çi emrekî bigirt em dê caîzekê denîn. Emewî çi halê xwe nebû. Yanî gelek ji hindek ji Emewîyê xwe teslîmê xelîfê Ebasî kir Ebûl Ebas Sefahî û gotê wa me bikuje. Me çi rê nîn em çînê. Neşan çi rê rêk hemî lê hatine girtin. Tabii êk ji wan e du bira bûn Ebasî melumat sehûsî bihatin li mintaqa Dîmeşqê hatinin. Gotî du mirovê teyn îştayet mayn ji bina wê bina malên. Neviyet Hişamê kur Ebdulmelikî ne. Ebdurrehmanê kurê Muawiyê kurê Hişamî û birayê wî. Ebasî çûnê Rahêlayê. Wextê Ebasiya Rahêlayê, şortet Ebasiye û emna Ebasiya Rahêlayê çûne ber ava Firatî. Hatine ber ava Firatî dê derbaz bin. Wextê de derbaz bin tabii herdû çûne avê de. Ebasiya rexê dî tîrtibek neşiyanê Ebdurrehman û birayê xwe pêk ve çûn avê de melevanî dikirin. Gazî kirê gotê werin eman bihewe. Ebdurehmanî gote birayê xwe we neke, birayê wî ji vê avnê ji tirsa da pêt wî siz bû neşiya melevaniya biket. Neşiya melevaniya biket. Birayê wî zîrek bû çû rexê dî avê û birayê wî dît êdî xwe teslîm kir. Nîveka avê zivrî ve. Wextê zivriye ve ewa girt. Pê çavê birayê wî ew kuşt. Yani rexê dî avê ewî dît eve cindiyet Emawiya, cindiyet Ebasiya Birayê Ebdurrehmanî kuşt û Ebdurrehman revî. Gelekî zîrek bû. Tabii ji maleka mezin e, ji binemala Benî Umeyye ye. Revî çû Filistînê û rahêlayê çû Misirê, rahêlayê çû Lîbya, rahêlayê çû Tunis, rahêlayê çû Mexrib, Ewsat ku Cezayir e, rahêlayê çû Mexrib. Heta wê rê jî rahêlayê dîft ketin, ew xulamekî xwe navî Bedir bûn, şiyam çûne rexêdî Endulusê. Rex çûne rexêdî Ewropa ku dibêjinê Endulus ku vê gavê Espanya ye. Heta wê rê şiyan qurtal bin. Ew wextê qurtal bûn, tebî vî wextî Endulus siraek hebû navbeyna Ereba. Navbeyna Ereba bi xwe û navbeyna Ereba û Berbera. Wî wextê siraek geleka şîdet bû navbeyna Ereba bi xwe, navbeyna Erebê Şimalî û Erebê Cinûbî. Ev ê gelek kar tikine ser tarîxa Îslamê kirî. Hevrikî û sirae navbeyna Erebê Şimalî ku em bêjinê Erebê Şimalî an Erebê Etnanî an Erebê Qeysî an Erebê Mezerî. Ev navê hemî ser wan heyîn. Şimal, Etnanî, Qeysî, Mezerî. Erebê Cinûbî digote Erebê Cinûbî yê başûrî an Yemenî an Qehtanî. Ev her du nave sê nav serva bûn çar nav serva bûn. Hevrikî hebû hemî wexta. Bi îtîbar qiyade hemî wexta destê Erebê Şimalî de bû. Yanî tebî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Erebê Şimalî ye. Xulafayê Raşid ji Erebê Şimalî bûn. Dewleta Emewî Emewî bû ji Qureyşiya bû Şimal bû. Bakur bû. Dewleta Ebasî her şiwa bû. Vêca exleb eva hevrekî dikirin wa ji tiştekî ew jî sultakî desthelatekî bi xwe bînin. Got em ji we kêmtir în, em ji we pitir în û em xwedan hezaret bûn, em xwedan medeniyet bûn, şaristaniyet bûn. Ew nebûn. Me ber vêga dewlet hebûn. Me dewleta Sebeî hebû, me dewleta Meînî hebû, me dewleta Himyerî hebû, me dewleta Kehlan hebû, ev dewleta Xirme hebûn. Me dewlet Kindi hebû. Ev çar pênc dewletê Ereba hemî Erebê bakurî, yê başûrî yanî cinûbî yê çêkirîn. Erebê şimalî ev tişte nebûn. Heta Xesasîne û Menadîre ev her du dewletên biçîk ser Tuxîbê Romî û Tuxîbê Fursê jî ew jî eslê xwe de zivirine her baş başorî yanî zivirine Yemenê. Îden bi we xweş nebû e. Ku hukm yanî tiştekî nefsî ye, tiştekî deronî ye yanî heke tebî we îd'an kir birabtir. Bes bo hindeka bi xwe ev fursa îstixlal kir, ev xwe qesda û pê ew bi desthilat bû bes dabêjt wela filan welî xeletiya kirî vê gavet muarazê de oposizyon el muarazê çi divêt? Hukm divêt. Di behsî xeletiyet hikmetê ket, desthilat ket ji ber çi? Da ew milet dengî nedetê, da ew şite cihê wê. Yanî desthilatê bi xwe wergirit. Ev jî nefsê qeziyê bû. Vêca va jî desthilat diviya. Vêca wextê Ebdurehman daxil gihiştê Endulusê, sira bû navbeyna du binemala li wêrê. Êka şimal, êka cinûbî. Hevrik geleka mezin bû. Ev ji binemaleka mezin e. Wextê gihiştê wêrê, binemala mezin gelek kar têkirinê diket. Yani yek ji binemaleka mezin e, huk, hukm berê gavê kirî, hemî wexta milet dê izanê bike. Dibêjte evê binemala hukmê kirî, hesabekê bo dikin. Tiştekê nefsî ye. Tiştekê sosyolojî yanî yanî ew karizmiyek wî heye, newekê karizmiyetê wî heye, newekê nubûxê û nufûzî wî heye. Tesîrê diket yanî. Ev jî wazih e vê gavê xwe li nav Kurda jî ev wazih e, li nav miletê dî jî ev wazih e. Wextê Ebdurehman çûye wêrê, ewa zanî Ebdurehman kurê Muawiye ye, kurê Hîşamî ye, kurê Ebdulmelikê, kurê Merwanî ye. Bapîrê wî Mubaşir xelîfe bû, birayê bapîrê wî xelîfe bû, birayê dî wî xelîfe bû, bavê bapîrê wî xelîfe bû, bavê bapîrê wî dê xelîfe bû. Yanî eke em hesab kein bapîrê wî sê li dîfêk çar dîfêk xelîfe bûn, birayê wa çar pêncek xelîfe bûn, mamê wî xelîfe bûn. Ê ev e gelekî ev nav e. Wextê çû Endulusê û çû gelekî zêke, bi xwe jî gelekî mêr e. Îna çû seytara ser Qurtuba kir. Seytara Qurtuba kir, îmarek çêkir wêrê, mêrgehek bi xwe çêkir. Û wextê Ebû Ce'fer el-Mansûr El-Kîrê bû el-Hikm el-Iraqê dikir. Dewleta Ebbasî dest pê kiribû. Rojekê riştî bû, gotê babo kî gelekê mêr e tarîxê de, kî gelekî gelekê zîrek e. Yekî gotê tu yî, yekî gotê filan e, yekî gotê bêvan e. Gotê hindî ez im, ez ne bi zîrekiya xwe tîme, ez bi zîrekiya binemala xwe hatîm. Gelek vê gavê hikmî dikin. Tebîî bina ji binemalekê tên, ev binemal geleka bi quwet e, fîrasetê tên. Yanî zarfê bo çêbûyî. Ne yek ew e hema ji îslamiyetê bi destê xwe bêt Ştekî çêket, zîrekiya xwe çêket. Yanî mesela ê kurê şêxekî ye, kurê melikekî ye, kurê axayekî ye. Wextê ew tê tu vîrasetê tê tu hikmî diket, ne zîrekiya wî ye, ev e ema Rebbil Alemîn ya bo tehîyekî esbabet bo tehîye kirîn. Çikî ji binemalekê ye. Ew binemal hikmê kirî wextê tu kurê wa ye, dê bi delalî û bi zîrekî mezin bit û nayê te veçixandin, hemî wextê xurt e, ew tiştê wî divê tê hazir e, dê dê ew karizmiyet û ew xurtî bo çê bit tu hikmî ket. Vêca Ebd Ebû Ce'fer el-Mansurî gote wan e, Gotê ne tu yî gotê ne gotê filan ne gotê ne gotê filan ne gotê ne gotê pakî ye gotê Ebdurrehman e Ebdurrehman daxil e Ebdurrehman ji bena binemala Benî Umeyye ye em me rahilayê me ji binemala we exleb kuştin me keş wan nehêla û me rahilayê ji Firat kîr eve Firat li Sûriyê û me rahilayê heta Filistînê û Misrê û Lîbya û Tûnis û Cezayir û Mexrib heta çûye Endulusê çûye Ewropa. Em neşanî û çorê bi tinê, bes xulamekê li gel bi tinê, şiya li wêrê, dest xwe ve bîn desthilatê û seytarê ser Endulusê xirab ket, vê gavê Espanya û Portugal, wê wextî ez exleb Espanya destê Bisilmana de bû û Portugal destê Bisilmana de bû û Bisilman borî bûn çûbûne rexîdiyê Ferensa, ji çiyayê Paranis borî bûn, ew dibêjine El Pertat, vê gavê heke evê Setyenê tebî gere Setyenê mibaretê Barcelona û Real Madrid zanin Ku mesele Barcelona, hêşta Barcelona mintiqa Katalonya hêşta bi siban jê borî bûn, çûbûne sahilê Ferensî rexêdî, ev erdehmî di bin destê wa bû. Ewî ev desthate destxwîna, îne navê wî kire Seqer Qureyş. Navê wî kire Seqer Qureyş. Gotê ew Elhoyê Qureyş e. Yanî keyfa Edmelikî Ebû Ce'ferî hin pê hat, dijminê wî ye bes ev nave dane ser. Piştî wê ev nave gotê eve ew ên behs kir eve Seqer Qureyş e. Eve yê zîrek e ne ez ê zîrek im. Ez bira Ebûl Ebbas Sefah im. Ebûl Ebbas Sefah xelîfe bû mir ez çûme cihê wî. Çi zîrekî pê nevêt. Ez çûme cihê wî. Cihê birayê xwe ez çûme cihê babê xwe. Berê berê got babê min ev ew dikir. Bes Ebdurrehman ê bi tenê û şiya vî milkî xirê ji ber me pirevit û xilas bit û qurtal bit û hikmê Endulusê destê xwe veynd. Di xîlalê fetreka kêm de çend heyveka de û seytara ser Qurtube kir û tehediya me kir. û Ebdilmelikî muhawele kir kujit, muamerek ser çêkir, planek ser çêkir ku bikujit, ev gele ca melekî we dikin, hakim we dikin, siyasî we dikin, dê yekî kujin û dê çin behiya wî kene girî û dibê em dê tolate vekeyn. Bo wî we kir û hindek firre kirine ewî ew kuştin û neşiyayê. Îna navê we kire Seqer Qureyş. Zanî êdî Endulus lepî derket. Îna piştî vê muhawelê, vê piştî vê planê çi kir? Ebdurehman Daxilî dewlet ew îmar mêrga xwe ji dewleta Ebasî vekir. Jêk vekir gotê ev em tabî ev nabîn. Hewa gela zilma me kirî û piştî bi çend saleka de piştî wî çend saleka ewî sala 172 mêrgeha xwe çêkir sala 330 ev piştî wî hatî neviyê wî tesîs kir ev dewle el Emewiye dewleta Emewî li Endulusê û ew hukm kir heta sala 400 100 saleka ew jî hukm kir dewleta Emewî li Endulusê ji xilafeta Ebasiya cuda bû û xilafeta Emewî jî li Qahîre bû û xilafeta Ebasî li Bexda. Êk li Bexda, êk li Qahîre, êk li Qurtube. Sê xilafet hebûn ku hikmê li cîhana Îslamî dikir ku ji Sînê heta Ferensa. Wextê berê ku xilafetek tenê bû xilafeta Emewî vê gavê bûne sê xilafet. Vêca min ji bo ulemayê Misliman rabûn tebrîr bû çêdikirin Mawerdî hat gotî mecalê hey ku xelîfek hebit em du xelîfe hebin em ê taayê bikin. Bine li qedirgiran em diçine nav virekê. Bênerê têja em zivirîne veş nav birê. Wextê min amaje pê kirî, min gotî ev e sê xîlafet çêbûn ê di bisilmana. Tabî ê vê gavê mêrgeh bû, tabî ew jî dibite xîlafet. Xîlafeta Emewî li Endulusê ku paytextê wê Qurtube ye. Wê gavê bajareke dikevte Espanya, dikevte di bin Medrîd de û atharê şînwarê di bisilmana de ecêb pê diheyn. Qesr el Hemra ya bi navûdeng e vê gavê jî ya li wê hey. Cihê daxê ye. Berê ya qesr bû ya ya wîlayetê bû ya hik bisilmana bû. Piştî fala seytara sekîrî û bisilman hemî kuştîn. Hemî zivirandine ve kirine dêr. û kirine kirine dêr û kirine bey'e û çi bi Bismana çi ne esar bûne hêlan. Bes li gel vê jî vê gavê şîn wer bi Bismana lê diyar in li Endulusê çikî berî 400 500 sala Bisman heta 1492 hukmê li bajarê Xernata jî kirî. Yanî şîn wer tu heşta vê gavê diyar in û vê gavê Ewropî îtirafê dikin dibêjin ew hukm ew desthilat gelek şaristaniyet bû. Wekî ew şaristaniyet me pîş nekiribaye da Ewropa zîtir çet esrê Rênsensan de esrê pêşveçûnê û nehezê da berî vê gavê çit bes me ew bisilman me pelixandin me kuştin me ji virê derê xistin heke neheza neheza Ewropî eva li Îtalya çêbû çi diba li Endulusê çêba çunkî ew neheza bisilman wextê li Endulusê merkezî îşaê bûn bo Ewropa xirê. Ewropiya dihatin ji Ferensa dihatin ji Îtalya dihatin gota Ferensa biladê Ferenc e dihatine Qurtube dihatine Xernata û dihatine Eşbîlya li wêrê dixwendin. Bo nimûne el baba Silvesterê Duwê Silvesterê Duwê li wêrê xwendî paşî bûye baba babayê kenîsa Vatîkanê Roma yek ji talebê li kîrê bû meheda îslamî bû li kîrê li Qurtube. Ev e nimûneyek yanî tebîî Ibn Rushd ev ê feylesof ev ê bi nav û deng Feyle Ibn Rushd gelekî bi nav û deng e nik Ewropî ye Bisilmana qedrî wî nezanî. Qedrî wî nezanî heta piştî ewî rabû çi kir? Turasê Aristoy Turasê Aristoy Yunanî ew feylesofê bi nav û deng ji Yunanî kire Erebî û hindek xand û dêras kîtab kitêb ser çêkirin. Ewropî wextê li Endulusê dixand ji nîka çiyan Turasê Aristoyî feylesofê xwe bi zimanê Erebî bixwînin paşî ji nîka tercüme kire careka dî kire Latînî û piştî Latîniyê çû zimanê dît Ewropî de piştî ev zimanê Ewropî çêbûn ev êtnî çêbûn tabî ev zimanê Ewropî vê gavê nebûn ev zimane ev ev zimanê vê gavê em bêjin ev eşîret bûn Anglo-Sakson eşîret bûn Cerman eşîret bûn Ştîka Ference lughetê Fransî emrê ne gelên ne net ev lughete ne dikevnin gelek. Yani zimanê Fransî an Îngilîzî an Elmanî ne gelekî kevn e tarîxê de. Ku ştî zimanê me, ştî zimanê Erebî, ştî zimanê Siryanî, ştî zimanê Kurdî, ştî zimanê Farisî. Yani da mihsasî fê bikeyn ew ji me kevintir nînin zimanî de. Bes hinda zurûf û kewdan çêbûn ku ev zimanê di vê vî welatî piçekî rast in, çi guherî neyên li ser kirin û ew bine zimanê cîhanî cîhanê vê gavê zimanê Fransî û zimanê Îngilîzî û nê Spanî her sê zimanê cîhanî ne vêt Ewropa. Her sê cîhanî ne. Ev ê sekê ku îslametî gihiştê Espanya û ji Espanya çûye Ferensa. Û piştî misilman li Espanya şikestin li Endulusê şiyan rabin îktîşafa kîrê bikin îktîşafa Emrîka bikin Emrîka Şimalî ya Başûr û ya Bakurî û zimanê xwe biçespînin ser Emrîka Latînî vê gavê ku Emrîka Latînî hemî bi zimanê Îspanî diaxivit. Piştî bisilman şikestîn sala 1492 ê Xernata hate standin û bisilman derê xistin ji Endulusê. 1492 ê dest pê kirin bi îhtatê îstîşafî û wê salê Emrîka hate keşifkirin serdestê Christopher Columbus û serdestê Emrîko û navê kire Emrîkî evê Îtalî bû Christopher Columbus yê Espanî bû û çûn Emrîka li cenûbê jî keşif kir û ev zimanê vê gavê Espanî yê hatiye ser yê zale ser we xira ji bilî Berazîlê ew Portugalê çingî stand Portugalê li wê re belav bû ev zimanê dî hemî yê dewletê Emrîka el Cenûbî an Emrîka Latînî hemî zimanê Espanî ye. Vê gavê sehkê. Bo ji bêjin Emrîka Latînî ye, çingî zimanê Espanî zimanekî Latînî ye. Heke hûn zanin bînerê qedirgîran ku pênc ziman Latînî ne, zimanê Fransî û Îtalî û Espanî û Ketalonî û Portugalî. Ev her pênc ziman e grûpa Latînî ne. Di mecmûa Hind û mecmûa Ewropî de ev e piştî çûne Emrîka, Emrîka Cunûbî keşif kirîn û Emrîka Navendî Wista ku em bêjin ê Behr Karîpî ev dewletê wê Kostarîka û Honduras û Panama ew jî exleb ca Zimanê wa Espanî ye. Vê gavê Meksîk ew dikevte ser tuxê vê Emrîke, Emrîka Şimalî ya Bakur ew jî Spanî ye. Heta bêjim wîlatek dewletê Emrîkî jî ye kesê xelet nebim. Florida êka dî jî zimanê wa jî zimanê Espanî ye resmî ye li gel Îngilîzî ye. Yanî kartêkirin geleka kirî zimanê Espanî û kartêkiran kirî belavkirina Mesîhiyetê ser mezhebê Katolîkî. Mesîhiyet li Emrîka xire nebû li Elmanî bes li Ewropa hebû. Yani Mesîhiyet geleka kêm bû ne ne henda boş bû yanî. Yani heke Mesîhiyet neçûba wê rê, vê gavê de Mesîhiyet dinê siyê bi piştî Îslamê Hindusiyetê. Îslametî bû, boziyet bû paşînkê da. Mesîhiyet êt. Bes vê gavê dînê êket alemê çingî her du Emrîke evet şimalî Îngilîza û Holandiya û Fransiya dînê xwe lê belav kir ku mezhebe Protestant e vê gavê Kenada û Emrîka Katolîkên Emrîka heyn 5 milyon heyn bes Emrîka 300 milyon e. 5 Katolîkên yê dîxer Protestant in. Kenada barabtir Protestant in. Muqat'ek tune hay bijnê Quebec ew mezhebê Katolîk ye zimanê Fransî diaxivin. Bes Emrîka wista ya navend navên her du Emrîka Emrîka navendî yanî ya wista û Emrîka cinûbî ya başûr hemî bi çi diaxivin? Espanî diaxivin ji bilî Portugalê. Û ez bi rastî jî Portugal ew jî her latînî ye û ew jî her dînê wa mesîhiyet e, mezhebê katolîk e. Bes vê gavê irsaliyat an mission yê Emrîkî gelek çine Brazîlê vê gavê wexta dê nîveka Brazîlê kene mezhebê Încîlî yanî protestant. Yanî gelek kartêkirina li ser Brazîlê heye. Gelek kartêkirina ser Brazîlê xasan ji be'thatê Încîlî. Încîlî yanî protestant. Ev be'thate gelek alemê çi erdê Emrîkê seterê ser diket an nifûza lê hey an desthelata lê hey an peywendiyê digel heyn çi tê? Çi te Korya vê gavê? Yani vê gavê gelekê Korî bûne falan ser mezhebê protestanta an Încîliya û ew Korî tên dawetê dikin. Yani berî mawekê li Efxanistanê hindek girtin ji hindek ji kuştin got hîn Korî ne we çi eleqeta Mesîhê te heye? Mezhebê we bozî ye. An Tawî ye an Konfûşûsî ye hewe çi eleqeta mezhebekê heye fale hatin falaynî belav dikirin nav Efxanî Musulman. Korî hêştîka bûyne fala ser mezhebê Încîlî Protestantî hatin Efxanistanê fêt falayniya xwe li nav Musulmanê Efxaniyê xwe lî bi ser belav ken. Tesewirê ke sehkî çawa ye qeziye. Sehkî Emrîka li kîrê û Brazîl li kîrê û Korya li kîrê. Sehkî ev e yanî ser vê gavê. Ja vê gavê sehkî evê gelek kartî kirin ser tarîxa mêjûya mesîhetê kir û demografiyê te gelek berfireh kir. Vê gavê Emrîka her du Emrîkê teyn gel Ustralya bûne fela îden nifûzên fela li dinyayê gelek mezin bû û piştî Fransî çûne Efrîqya. Fela Nîl Efrîqya belav kir. Efrîqya du dîn lê hebûn berî vê gavê. Dînêt Efrîqî hebûn got îhyayî tewtemî dînêt kevin hebûn evêt wetenî çi peywendî bi çi dînêt semawî nebûn û îslametî şimalê wê hebû bakurê wê hebû. Yanî Efrîqya şimalî barabtir mesela ev dewletên erebî Misra û Lîbya û Tûnis û Cezayir û Mexrib û Morîtanya ew mesah bind we da Nîcer û Malî û Tişad û Sûdan. Ji gote menteqê xere Sûdan. Di gote bin Misrê da di gote Sûdan Şerqî Sûdan Xerbî. Sûdan Şerqî Sûdan bi xwe bû û Tişad bû û Sûdan Xerbî Nîcer bû Malî bû û heta çû Senîgalê û Xînya Bîsaw ev hemî çûyê. Vija Musulman behta çêbûn û dewletê Musulmanan mêgehê Musulmanan çêbûn û Îslametî belav kir li Efrîqya û gelek ji Efrîqya Musulman bûn. Piştî wê vija piştî Mesîhiyet hatî Fransiya seytara kirî îstîmara Fransî hatî li qernê bîstê û dest pê kirî seytara ser Efrîqya kirî taybet seytara ser welatê Musulmana kirî Ereba kir. Seytara ser Tûnis kir sala 1881 û 1830 li Cezayir û 1812 1912 çû Merakeş û seytara ser Mexrebê kir û gel îstîmara Îspanî û hêdî çû xarê vica û Fransî çûna xarê vica Senegal girt û Xînya girt û Gabon girt û Kamerûn girt û Efrîqya li Wista girt û ev cih hemî girtin. Zimanê Fransî belav kir, mezhebê xwe jî belav kir, Katolîk belav kirin. Ji vê gavê munafese, sirae nabeyna Cerrenîxe nabeyna Îslametî û nabeyna Falenî Efrîqya. Yani ka bara bitir ev e yan bara bitir ev e. Vega tu şê bêjî Efrîqya du dînê serekiyet li henke İslam û Mesîhiyet e. Û hende edyanê dît Efrîqiyet heyn yani edyanê dibêjin îhyayî ne. Îbadeta mazharê tebîetê dikin, îbadeta erwahê dikin. Ew tesewir dikin her tiştekî xabê xabeta darobarê ruheka hey, mesela berî ruheka hey, vê avê ruheka hey, ew bêjine edyan îhyayî ye. An îbadeta babîrê xwe dikin, bêjine ew xerbî bêjine wê tewtemî ye. Yanî her bapîrekî wextê dimirit ruheka hey. Gelek car ev nav me jî belav e, em nav kurda jî bêjine şîf mirî. Ma ji kî ve mirî muhtacê xwarinekê mir, mir xilas. Bes em bêjine şîf mirî. An roja heftê an roja hindê re zatî bide mirî an roja siyê zatî bide mirî. Ev e şiwa tiştê hatîn kevin nav kurda hay nav ereba hay tayîn nav edyana xera ye mayîn. Çi bit nav ereba mir bit tesîra eqîda îslamê çingî bes nav kurda hişta may nav turka may. Nav kurda jî ev menteqe tasawufê gelek li hey ev tiştê hey nav da ozal e. Ev basê tasawufê bo me hatî ku bêjine şîf mirî. Yanî newekê tewtemiyetê ye. Yanî ala esas evê mirî yê bi ruh e dê şi zadî xwe. Çimkî ew eslen mir. Mena wî ruha wî muhtacî xwarinekê ye. Muhtacî xwarinekê ev e newekê tewtemiyetê ye. Hêşta nav me jî kê hey ev e. Û li nav gele miletê dî jî hey ev e. Tabî nav Efrîqê gelekê zal e. Vêca bes her du dîn tabî tu şê bêjî dîn Îslamê li serî li salal yê li bakurê dînê Mesîhîtî yê li başûrê seke vêca başûrek mesela dewleta kaştî Cunûb Efrîqya. Piştî mesela Holandî çûne wêrê an Îngilîz seytara ser kirî û fasl unsirî. Yanî bi minasebê Nelson Mandela. Mir ev zeîmê Efrîqî bi nav û deng yanî ev e tebîî zeîmekî Efrîqî gelekî bi nav û deng e. Evî şiya welatê xwe rizgar ket yanî ew jî ştî Kurda tapeser bûn bes şiya ew jî xwe qurtal ket û cayza Nobel wergirt û dihî pêr mir şnîka 95 salî ye. Ev e çi kir yanî exleb şiwa jî fele ne. Ev xwe ne fele bûn. Bes piştî Holandî çûne wêrê, piştî Îngilîz çûne wêrê, piştî Ferensî çûne wêrê û ser ferz kir jî gelek ji bo welata, ştî Rodîsya, ştî Namîbya, ştî Cunûb Efrîqya evê spî hikmî lê dikir. Digot hîn evê te reş neşên hikmî bikin. Heta van sala ştîka, heta Nelson Mandela sala 1990 ştîkayê berday, ştîka çiya întîxabatê piştî wê çend sal 98 hikmî biket yê te reş hikmî bikin. Ev reş tu şê bêjî 80 90 sedê ji xelkê wî dewletê bûn, bes evê spî digotê siyasetel apartheid yanî siyasetel fesl el unsurî yanî unsuriyet ser tetbîq dikir. Yanî çawa hereka Sahiyonê unsuriyet ser Filistînan tetbîq dikir, ew ê jî wisa unsuriyet ev digotê apartheid, digote vê Sahiyonê digote vê apartheid ser va dewletê Efrîqiyê dixwarê, ser Rodîsya, li ser Namîbya, li ser Efrîqya li Cenûbî ye serçespand heta ew şiyan şika azad bin ku ev ê reş hikmî li xwe bikin. Û vê gavê jî ev ê spiyê li wê û di nava welatê wan e jî gelek ji wan yanî. Ev xwe ne welatî ne yek muhacir bûn bes xîlalê sed 200 saleka dema ne nav da û hema bûne xelkê Cenûb Efrîqya an bûne xelkê Rodîsya. Ev e min nîzan ser vê çi ye? Ser sira'a nabêna Îslamê û Mesîhiyetê. Zanî muşkilekî heye Ewropiya muşkileka belavbîna Mesîhiyetê wextê belav dikin Mesîhiyeta xwe li Efrîqê. Efrîqî bi xwe reş in. Efrîqî reş in yanî. Cinsê Hamî ne ku re elesas Nuhî ku elesas Hamî reş bû. Riwayeta kayê Tewratê dibêjt rojekê Nuhî serê xwe şîşt got ca wextê hatî çavê kurî vê ket haşayê rîs bû. Îna Nuhî dua lê kirin. Ja zuriyeta wî hemî reş bûn. Ev e riwayeteka Tewratê ye ku eslek bi hoye an ne. Tabî zurufê dibî tesîrê lê dikin yanî hemî wexta heta fiya xetel îstiwa li ser Efrîqiya Him zaf lê dikin ku reş bin. Yani sekê vê gavê yekê vê pişt Ewropa xwe esmer jî bit wextê zifta dê biçekê spiyatî lê zêde bit yanî xwe avêt reş piştî çûn Emrîka û jin înayn û şêko duyna biçekê ew dî bûn yanî ev reşatê biçekê çûy yê tam esmer bûn. Yê tam esmer bûn. Vêca wextê fale fale bi'thatê Ewropî wextê çin faleynê belav dikin li wextê çi dikin? Diçin taswîrekî derêxin, di filmekî derêxin yê sînemê an fanos sehrî berê vê gavê evê hebûn fanos sehrî nîşad dan sînemê mezin nebûn da ve Efrîqê erdekî kom kel sahekê da dîwarekî çêkin da sînemê xisne muqabil wî dîwarî şaşekê ji bo çêkin da derkevit taswîrek derkevit Miryem Miryema jinkeka cana ya sor û spî ye dersokeka serî Îsa ber milêt wê Îsayê çavşîn e Miryem ya çavsîn ya spî ye serê wê zer e da Ewropî sehkenê da bejnê werin da Efrîqî sehkenê Tabi ew Ewropiya hizir nedikir yani got ev şey tasvir gelekê cane da tesîr lê bikin. Tabi tasvîrê Mesîhî nîne bes ew ya xeyala katibekî wisa çêkirî. Tabi jin werin bine fele. Tabi wextê İslametî çwe wêrê. İslametî ev firq ji da nebûn. Bes hekenê ku Bilalê Hebeşî insanekî reş e muezzinê pêxemberî bû û gelekî lîk pêxemberî bi qedir bû. Dest hekenê gelek sahabê pêxemberî di reş bûn. Wedî wextê İslametî belav kirî mintaqa Sudanê ev ferq ji da nebû. Vêca evê gelek kar têkirin sert kir, kargêrî ser hebû. Da evê Efrîqî sehkenê da biştê bi Xwedê ev dînê hinê Nêzîktir e bo min. Eve dînê spiya ye ne ye, eve dînê reş û spiya ye, eve yê me ye, eve yê me ye. Ev dîne dînê îslamê ye, yê reşa ye, bes evê dî yê spiya ye sehkê, eve spiya û çavşîn e û serzer e îhsas bi kêmatiyê dikir. Misilmanan çi îmkaniyet nebûn, Ewropiya îmkaniyet hebûn, yanî cerîde û micelle hebûn, îzaa hebûn, vê gavê televîzyon gelekê diheyn. Wî wextî îmkaniyet gel hebû, îmkaniyetê di kenîsa protestantî û îmkaniyetê di kenîsa katolîkî li Roma bi melayîn hebûn. Misilmanan çi nebû, misilman xwe li ser bûn. Hema daî de bi xweştewêrê bi Xwedê an êkê mitesewif an tacirek. Egleb îslametî li Efrîqya û li welatê dîştî Endonûsya û Malezya ceyşê îslamê negeştîne were. Ev delîl e ku îslametî bi quwetê ve nebûye. Ya bi çi vebûy? Bi waqiek e, bi waqiek e. Yani bi çi çi vebûy? Tacirekê çoyî, tacirekê misilman e gelekî emîn e. Wextê sekî de vê gelekî emîn e, li ser destî misilman bûn. Tarîqeka sofiya hey. Mesela bo nimûne tarîqa Senûsî. Dereka tarîqeka muhterem e. Wextê çû Efrîqya belav kir mesela. Tarîqa mesela Mîrxenî, tarîqa mesela Şadilî, Tarîqa mesela Qadirî, Tarîqa Neqşebendî ev li Efrîqyê hebûn, Tarîqa Xetmî ev tarîqe hebûn, Tarîqa Tîcanî ev hebûn, Tarîqa Fasî ev hebûn. Ev tarîqe çûn. Hindeka cîhada kirî, hindeka cîhad nekiriye, bê cîhadê çêbûn. Tarîqa Senûsî cîhada kirî Lîbya. Îmamê Senûsî gelekî zirek bû, cîhada kirî ew êkê şwî ku ev rêberê wî Umer el-Muxtar bû, ew ê cîhad kirî bi nav û deng dijî îstîmara Îtalî Sala 1933 34 ê wextî hatiye girtin û hatiye sîdaredan yanî hatiye edamkirin gelekî navûdengê tarîxê de. Ji ava tarîqa Sofî îslametî belav kir li Efrîqya û bûne egerê ku vê gavê belav bîne vê gavê bi tebî îslametî li Efrîqya bi tireş mesîhiyetê. Îslametî dînê êkê ye, mesîhiyet dînê duwê ye, ev dînê diyê îhyayî û tamtamî dînê siyê ne li Efrîqya. Binêret qedir giran em vê hatine dimayka vê xelekê. Her di hefza Xwedê de bin.